پشتی دەستپێکردنا شەڕێ vêdawiyê li gundewarên Qamişlo li bajarokê Tilhemîs û Tilbirakê di navbera hêzên YPG û çekdarên Daişê de û koçberbûna xelkên wan gundan, şervanên YPG bi tometa şewtandina gundên Ereban û valakirina wan hatin tometbarkirin. Ku hevpeymaniya niştimanî ya opozisyona Sûriyê, hêzên YPG bi milîşiyatên rejîmê bi nav kir û daxwaz ji encumena navdewletî kir ku ji bêdengiya xwe derbarên van kiryaran derkeve. Encumena Niştimaniya Sûrî jî îro di daxuyaniyekê de ragihand ku Daeş û Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD bi encamdana siyaseteke çewt û ji navbirineke netewî di derheqê Siryanan û Ereban li Cizîra Sûrî tometbar kir û serbar kir ku çekdarên Daişê berdewam e bi êrişên xwe ser gundên başûrê Xaburê li Hisiçayê û di encam de bi hezaran xelk koçberbûn û bi sedan dîl ketin destê wê rêxistinê de û di beramber de hêzên rejîmê û alîgirên wê ji hêzên YPG li gorî wê daxuyaniyê ku weke derfetekê ji xwe re dibînin ji bo têkdana yekrêziya milletê Sûriyê bi armanckirina beşek resen ji beşên wê ew jî kêmnetewa Siryanî ye û mijûlbûna milletê Sûriyê di şerê azadiyê û helweşandina rejîma Sûriyê ji xwe re istiqlal dikin. Encumena Sûrî di dawiya daxuyaniya xwe de diyar dike ku ev kiryar hebûna Erebî li deverê dixe metirsiyê û aşûrî wek beşeke sereke ji hebûna Sûriyê dide zanîn û daxwaz ji encumena navdewletî dike ku bi berpirsiyaretiya xwe beramber van kiryaran ku Daişê û alîgirên rejîmê encam didin rabe û di dawiyê de got hiştina Sûriyan bi tenê di vî şerî de bêdengiyek mezin e li hember tawanek dijî mirovahiyê. Ji aliyekî din ve tu kesî behsa gundên Kurdan li Tilhemîs nekir ku ew jî ji aliyê rejîmê hatine valakirin û xerabkirin û ta niha navên 10 gundan hatiye belgehkirin ku hêzên rejîmê û çekdarên Daişê ji neşteciyên wan vala kirine. Çalakvanekî deverê ji arkê re ragihand ku gundên Kurdan li Tilhemîs yên hatine valakirin evin Tilmeعروف, Eşşûrî, Es-Seعدية الكبيرة, Mecriniyat, Meslûla Mihemed, Tilgezal, Xirab Esker, El-Wehabiyye, Şermûx el-Kûlî, Beyandûrî. Her wiha li Terbespiyê jî nêzîkî 10 gundê din yên Kurdan hatine valakirin ji aliyê rejîmê ve wekû Himara û Erzane, Wesuqiye û Çêlikê û Mercan û Erzane û Xirbet Dîb û Hedad û Xirbet Cihaş û Xirab el-Ebid. Tê zanîn ku hin gund jî hatine wêrankirin û talankirin wek Tilgezal û Wehabiyê. Ev demek dirêje şer û pevçûn li gundewarên Hisiçayê berdewam dikin ku di encam de bi hezaran xelkê wê deverê koçber bûne û nêzîkî 200 sîvîlên aşûrî jî di destê Daişê de ne ji bilî ku nûçeya azadkirina wan hatiye belavkirin lê ta niha tu zanyarî li ser rewşa wan tune ye.